Silav hevalino, ez milkiya. Xwendekara beşa ziman û edebiyata Kurdî me. Em bi hev re bifikirin, çima hikûmet mamosteyên Kurdî tayîn nake? Beş hene, mamoste hene, daxwaz ji bo zimanê Kurdî heye. Çima mamosteyên Kurdî nayêne tayîn kirin? Erê, em zanin ku malbatên Kurd dersê bijarteyên Kurdî alaqedarin, ji ber ku heya wan ji tarîxa bijarte nîne. Wextê ku hûn dersên Kurdî hilbijêrin, mamosteyên Kurdî ew ê êne tayîn kirin. Eger hûn dersên Kurdî nehilbijêrin, em nayêne tayîn kirin. Civata me berek Kurdî bê ku em xewnên xwe de jî Kurdî wenda nekin. Zimanê me nasnama me ye. Zimanê me dayîkê welatê me ye.